Bi rastî jî roja pişî ji bo min xemgîn bû lê min zanîbû ku piştgiriyê gelê Kurd li min bikin. Ji wî aliyê dilê min rehet bû. Anha jî kêfa min baş e ji ber ku armanca me ne tiştekî dî bû, tiştekî bê yasayî bû, bê hiqûqî bû. Me armancek bi dilekî xweş, me zimanê Kurdî hînî zarokan kir, ev êriş hatin ser me de. Lê mixabin em zanin, yanî em zanin ku ew êriş sedema wê êrişê jî zimanê Kurdî bû, tiştekî dî nebû yanî. Yanî ez îro nikarim bêjim ez ji Diyarbakir ê me. Ya di kurdî de çi nabe? Yan ez îro nikarim bêjim ez ji Bitlis ê me. Bêtlîs gelek çi di dersê de hebe wê tiştê ez gelek hînî zaroka bikim. Îro di dersa tirkî de ji ev nayê gotin yan bi îngilîzî de. Yanî mamosteyekî îngilîzî bikeve dersê yan mamosteyekî tirkî bikeve dersê nikarî bêje ez ji Amedê me. Şe ben Amedlî yim. Tiştekî wisa çênabe. Yanî ev ji bo zimanê tiştekî ne baş e ji xwe. Ya dî jî tiştekî bêhiqûqî jî tune bû derheqê wî tiştê de. Yanî Wezareta Perwerdehî ya Millî jî em bi wan re jî axivîn gotin em piştgiriya te dikin. Tê wan vîdeoyê xwe dewam bikî yan jî tê navber bidê? Ez wî dixwazim. Na, me tiştekî bi sûcê nekiriye. Me tiştekî ne xweşî nekiriye û karê min karekî pîroz e ez gelek jê hez dikim yan berê de jî min jê hez dikir. Min îro fêm kir ku gelk bi rastî jî karekî gelek gelek pîroz e ez dev ji wî karî qet bernadim tiştekî.